Bînerên hêja îro li ser platforma X'ê ango Twitter a berê diyalogek di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û him jî Operasyona Ezm Selb ango hêza hevbeş a têkoşîna li dij DAIŞ'ê çêbûbû ku di nav de koalisyona navneteweyî heye. Di wê derê de çi hat gotin? Pêşî Qesedê dîmenek belav kir, tê de nivîsandibû ku serkeftina me a li dijî DAIŞ'ê wê tu carî dîrok wê ji bîr neke. Ew malpera han jî bersivê dideyê, dibêje hevkariya koalisyona navneteweyî û Qesedê siberojek baş ji tevahiya cîhanê re peyda dike. Yanî ne tenê behsa Sûrî dike, behsa tevahiya cîhanê dike. Her wekî dibêje em qet rê nadin vegera DAIŞ'ê bi taybet li herêma Santkomê li gor nivîsa wê. Qesedê bi navê Rêveberê Navenda Ragihandinê ya wê Ferhat Şamî ev bersiv dayiye, dibêje em spasiya hêzên koalisyonê li ser piştgiriyê dikin. Her wekî dibêje ku wê hêzên wan ango Hêzên Sûriya Demokratîk li hemberî DAIŞ'ê tim şiyar bin. Ev jî wê yekê dide diyarkirin ku hevkariya di navbera Qesedê û Koalisyona Navneteweyî wekî berê berdewam dike û berî niha ragihandibûn ku dê operasyonên wan bi rengên cuda û li deverên cuda ên Sûriyê werin li dar xistin da ku bi temamî DAIŞ'ê ji ortê rakin.